Li Bakurê Kurdistanê û Tirkiyeyê bînvedana dibistanan a 15 rojan bi dawî dibe. Dibistan di 5 Sibatê de vedibin. Lê heta niha jî pêvajoya serlêdana dersên bijarte yên Kurmancî û Zazakî dest pê nekirine. Partiya Doza Azad Hudapar ji bo ku alîgirên xwe han bide ku dersên Kurdî hilbijêrin li saloneke mezin a navenda kongreyê panelek li dar xist. Basa Kurdî dike tu bê Kurd çi? Ev jî zaf yanî heqîqetekî zaf tehm e. Parlamenterê Hudaparê yê Êlihê Serkan Ramanli got ew ê hewl bidin îsal 100,000 zarokên Kurd dersên bijarte yên Kurdî hilbijêrin. Îro îmkaneke me wiha heye ku di perwerdehiya dewletê de jî zarokê me di dibistana de karin van derzê xwe bibijêrin û fêrî zimanê xwe bibin. Madem ev îmkan îro destê me de heye em vî îmkanî ji destê xwe bernedin. Gav bi gav em ê li zimanê xwe xwedî derkevin. Îro bi riya panelekê îro em hatine bi civîne li vê derê tev li hevalê xwe dostê xwe. İnşallah wê ev xebata me jî bibe mînak ji tamamê siyasetvana re jî. Cara yekemîn e ku partiyeke siyasî ji bo dersên bijarte yên Kurdî panelek li dar dixe. Li gorî çalakgerên zimanê Kurdî divê ev xebat bi Hudaparê sînordar nemîne û hemû partiyên Kurdan xwe bidin binê vî barî. Bar li ser pişta hemîn partiyên Bakur in. Ez yek bi yek navê wan jî bidim. Bila Dem Partî jî, bila Hak Partî jî, bila PSK jî, bila em bêjin Partiya Komünîst Kurdistana jî hemî yek ku navê wan min ji bîr kirine ez lêborînê dixwazim. Mebest di vir de ye partiyên siyasî hemî mil bidin bin vî barî. Li gorî amarên fermî yên Wezareta Perwerdehiya Tirkiyeyê par 20,000 zarokan dersên Kurdî hilbijart. Ger hejmara zarokên ku dersên Kurdî hildibijêrin îsal li gorî salên berê qat bi qat zêdetir bibe, wê çaxê dê li gelek dibistanan mamosteyên Kurdî bêne peywirdarkirin. Ev yek dê bazara Kurdî xweştir û geştir bike. Dema serlêdana dersên bijarte dest pê bikin, diyar e ku wê hewldanên bi vî rengî yên handana bijartina van dersan berdewam bikin. Lê ya girîng ew e ku ev xebat li salonên kongreyan nemînin û her partiyeke siyasî bi endam û rêveberên xwe re di nava qada jiyanê de xelkê han bidin da ku ji zarokê xwe re Kurmancî û Zazakî hilbijêrin. Maşallah Dekak, Rûdaw, Amed.